Jin û mêrekê Kurd li ser endambûna DAIŞ'ê, revanbûna revandina zarokan û bi taybet jî zarokên Kurdên Êzdî destdirêjîkirina li ser wan nûke têne dadgehkirin li Elmanya dadgehkirina wan a dest pê kiriye. Twana û Asya mêr û jinekên Kurd in. Li bajarê Münchenê li Elmanya têne dadgehkirin. Twana Kurdê Helebçe ye. Beriya nûke li Elmanya ew li wêrê jiyaye û vegeriyaye Kurdistanê piştîngê çûye di nav DAIŞ'ê de. Asya bi xwe jî xelkê Hewîceya Kerkûkê ye, ew jî Kurd e. Ewana pêk ve tawan li dijî Kurdên Êzdî encam dayne. Ev rûke li Münchenê li Elmanya dadgehkirina wan a dest pê kir. Li gor li gor wan belgeyên ku li ber dest hene Çwana û hevjîna xwe Asya du salan di nav DAIŞ'ê de bûn ji 15 heta ku hevdê. Tawana wan ew bûye ku zarokên Kurdên Êzdî revandîne, zarok bûyîne destdirêjî li ser kiriye û kirîn û firotin jî pê kiriye. Twana piştîngê çûye Elmanya, Asya hevjîna xwe jî bi qeçaxî biriye û gehiştiye wî li wêrê.